Li ser vê mijarê ez berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Ehmed Sîno, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku niha mire li Stûdyoya Arkê. Silav û rêz birêz Ehmed. Wekû di raporta me de jî hatî ku çalakvanên bajarê Swêdeyê biryar dane êdî her duşem îro jî xwepêşandan hatin encamdan. Her roja duşemê dê xwepêşandan werine encamdan. Destpêkê de şirova te û gotina te çi ye? Destpêkê silav ji te re û ji temaşevana re û Gelek spas. ji karmendê Arkê re. Bi rastî em vegerin hepkî paşî de di dîroka Sûrî de. Miletê wek em bêjin ehlê Swêda bi rastî mukewinekî zanayê li ser hevê dewra wê rewşa wê di dîroka Sûrî de ji kevn û heta weke nuha daîmen xwestiyê canibê zanebûnê, canibê welatparêziyê, warê ino çilo xidmeta miletê xwe û qediya xwe bi zanebûn bikin. Yanî ji 2011 û vir de me dî rewşa Sûrî bi tevayî bi şiklî hat ew kirin. Swêda daîmen xetewatê xwe, gavê xwe bi zanebûn davêtin, bi hevdû dişêwirîn, mukewinekî li ser hevê weke qiyada ku wê heye, wek kesê heger em bêjin berpirsiyar in di ber wê de, heger kesê wan ê rûspî lê bi zanebûnekê umûrê xwe pêk tînin. Ev tişta ku niha tê kirin bi me ji xwe mane rewşa Sûrî ji me teva zelal e niha ketî astek gelkî zehmet heta nîzam niha gayî hedekî aciz e misterzematê xelkê li menatiqê ku di bin destê wê de temîn ke û ji dimnê wê muhafaza Siwêda ev ev yanî daxwazê xelkê û daketina xelkê yê kolana bi rastî tiştekî baş e û tiştekî qenc e û em jî wek tevgera siyasî wek partiya xwe em dibînin partiya me em dibînin tiştekî baş e ku wexta ku tu li qedayê miletê xwe û li ê mentiqa xwe bi xwedî derkeve niha ev karê ku ehlê Siwêda dikin cihê serbilindayê ye û ev Delîlê ecza nîzam û nikare tiştekî ji milet re teqdîm bike, mane ji destpêkê heta weke anha em jî wek tevgera siyasî nerînek me hebû bi nisbet wed'ê Sûrî bi tevayî, me daîmen me digot tiştê çekdarî mesela hel nake, bi aştiyane umûrê siyasî nerîneke siyasî me re karibe mukewînatê Sûrî tev di xwe bide ser hev, me re karibe nerînekê ava bike, lê nîzam Daîmen xeyara wî a a ewil û a dawî xeyarek emnî bû, xeyarek îstibdadî bû, xeyarek qem'î bû. Xelk dehf dan giha heta saha Sûrî û bû vekirî ji her ecinda de çi kesê xerab li dinyayê ciyê xwe ser xaka Sûrî dî. Ev tiştên ha ehlê Swêda dike tiştekî qenc e û tiştekî durist e û em dibînin Divê ev kar bi cî bibe. Baş e Birêz Ehmed, li ser vê xalê ku rejîma Sûriyê şer û çek hilbijart li beramberî gelê xwe, îro jî welatiyên bajarê Swêdayê di xwepêşandanên xwe de tekeziyê li ser aştiyê dikin, tevî vê yekê jî hejmarek kes birîndar bûn û hatin kuştin ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Îro reftar û helwêsta rejîmê çawa tê şirovekirin tevî ku ev e bêhtirî 10 sal e li ser krîza Sûriyê derbas dibe û tevî fişarên Amerîkî û Yekîtiya Ewropa hîn rejîmê çek li hemberê gelê Sûriyê bikar tîne. Min got, ez dîs xwediyê wê baweriyê me, nîzam ji roja ewil do heta weke vê lehzê yek xeyar tenê li cem wê heye, xeyara çekdarî ino ez ê xelkê bişkînim û ez ê îrada xelkê bişkînim di bin di bin fîşeka de. Mane me tev de jî dî ji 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 destpêka şoreşê û heta weke anha bi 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 hezarê beramîla bi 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 topa gund û bajar tev de wêran kirin û alem hecirandin û alem girtin û alem xistin hepsa û niha raporta we jî li ser hepsiya û ew yanî tiştekî xerab nema ku vî nîzamî nekir bes fî sebîl û nû bimîne li ser hukum. Ev tişta ku li Swêda mane me got yanî ev xaseten aniha di van merahilê dawiyê de nîzam îdin hêdî hêdî ew heleqa dora wî jî tê tengkirin xasen di nahiya temîna meîşa xelkê û rewatiba û ewê de niha wek melûmata gelek ji muesesata sekinînin nikarin îdara muesesatê xwe bikin ev hala hanê isqat dibe li ser waqe alem birçîne alem. Elim dibin ew ê de ne. Fe wê wê xelkê derkevin û belkî li bajarên dî derkevin û li deverên dî derkevin û ji mukewnatê Sûrî tev de tê xwestin piştgiriya ehlê Swêda bikin û dijî vî nîzamî û van xerabiya bisekinin. Belê. Birêz Ehmed, eger heye ev xwepêşandanên ku tu behsê dike, eger li seranserê Sûriyeyê were encamdan xwepêşandan, civaka navdewletî pêngaveke cidî bavêje û çareseriyek ji krîza Sûriyeyê re bibînin? Wela ez wilo bi şefafiyet yanî wek baweriyê me ji xwe got mujtema duwelî ji destpêkê de wilo bi cedî bi cedî li ser van mesele sekirî baş xwe belkî wed'ê Sûrî negihaba vê vê esta wilo lê dewletê mezin xwedî mesalih in. Yanî dewletê ku ê ku destê wan di ezma Sûrî de hene her yek bi şiklekî li vê meselê dinere her yek mesalihê wê bi şiklekî ne û miletê Sûrî dihiya van mesaliha ye. Yanî dewletê mezin wexta ku bixwestana hel kin, ez dibêjim karîbû hel kirin û îro jî bixwazin, lakin mere jî xwedî îrade ye. Rast e mujtema duwelî û dewletê mezin xwedî mesalih îro belkî hînî negihan wê esta ku ino vê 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 ezmeyê bisekinînin ew çareseriyekê ji ezma Sûrî re bibînin. Lakin îrada me ro jî heye. Gerek miletê Sûrî ji berxwedana xwe bike, bê emel nebe, bê hêvî nebe. Daîmen jiyan û heyat ji xwediyê îradê re ye, ji xwediyê qenaetê re ye, ji xwediyê mêraniyê re ye ku ji xwe kuştin hebe. Mana me tev di zariyê vê vî welatî me kuştin jî dî û me hicret jî dî û me te'b jî dî. Lê dibê îrada me ro hebe. Em difikirin ino Sûriyeke bê avakirin, Sûriyek mafê xelkê teva tê hebe, Sûriyeka dîmoqrat be, Sûriyeka teedudî be. Beîden an îstibdad û ev nîzamê Evê evê diktatorî evê xelk bi bera mîla û ew xelk îbade kirin divê em ev rewşeke nuh li Sûrî bê avakirin divê em xwediyê van qenaeta bin em kar bikin ji vê re rast e tadeyê zehmet e belkî derengî be lê divê em îrada xwe ew nekin em xwedî îrade bin. Baş eger em behsa aliyê opozisyonê bikin xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê têne encamdan çi ji aliyê opozisyonê wate hevpeymaniya Niştimanî Şoreş Opozisyona Sûriyê tê xwestin da ku dengê gelê Sûriyeyê bigihîne aliyên navdewletî û êdî çareseriyek were pêşkêşkirin. Ez dibêjim ji xwe rast e. Dibê dibê muarede jî bi wacibê xwe rabe çi nahiya siyasî xaseten. Nuha em bi hacet in ino ev dengê ev dengê vî miletî bi vî şiklî bigê Civata navdewletî bigê Amerîka bigê Rûsa bigê em dinyayê tevî ino miletek tê kuştin bi vî şiklî. Ev zulm û zordariya bi ser vî miletî tê bi vî şiklî dibê çareseriyek bê dîtin. Ji muarada tê xwestin li ser xelkê bigere, nirîna xwe bigihîne xelkê, bibe mihamîkî û mihamîkî ji miletê xwe re û ji qediya xwe re û ji miletê Sûrî bi tevayî re bi yek çavî, bi yek helwestê ji Siwêda heta Serê Kaniyê bi yek nirînê li miletê xwe binire bi ino ev milet Sûrî ye, ev milet bi hacet ew jî bi eyşe, ev milet bi hacet ew jî bi cî bibe. Bi rastî miletê Sûrî baş baş tehde lê hat, gelek zulm lê hat, gelek kuştin, gelek xerabî, gelek ew divê muarada jî nigê xwe bide erdê û dîfaê di ber mafê miletê xwe bike, bi wî rengê tê la ê tê xwestin û bi rastî misteqbel wê ji milet re be. Çiqas ev nîzam û çiqas mujtema duwelî xwe kêm dûr nêzîk wê misteqbelê Sûrî ji îrada vî miletê re be, wê ji van mukewînata re be û em jî wek Kurd em mukewinek in ji mukewinatê Sûrî bi tevayî ji me jî tê xwestin, me berê jî gotî û niha jî ez tekîd dikim em karibin bi van mukewînatê Sûrî re em wek miletê Kurd wek tevgera siyasî em halakê xulq bikin û em Sûrî bi tevayî em dozekê bikin em dixwazin Sûriyeke nû bê avakirin ciyê me teva tê hebe. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Ehmed Sîno, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê, El Partî, li ser şiroveyên ku te dane.